54 بارا حیوی خدایا من لشر شیطان درگیری پناه خو بوده اینایه به ناوی خودی خدانه رحمه اوی کو رحمه ددد دمجمیر هاتیه نیزیک او حیف گربویه اگر او نشانه یکی دبینن او پشتا خو ددن او دویژن جادویا بردوام او اوان حاشا لیکر او پیروی لهستین خو کرد لی هموم جارک دیتا جهی خو بگمان بیشتا لزانیاری جبوان هاتیه کو لوی دریدا پیشگیری لیدگن دیگه هشتنا توا لی او ریگریا آگاه داری ناکد لو ما پشتا خو بدوان دروژا کو گازی کرد دی گازی تشتکه گلک نباش بکد بچاوین کو زنددن برخو او دی لگورادا درکون وکه بیجی او کلینه بلاو دبن پیشوه درون بو آلی گازیگره نباور دی بیژن او روژک دجواره نتویا نوح پیش اواندا او حاشا لکولهی ما کربون او گوته بون میرک جنگرتی او باش ودابون او لبر هندی او گازی خدا نخو کربو من شکست خاریه لو ما یارمتیا من بکه لو ما در این آسمان وکرن بی اواکو درجیا خاره او ام بونه هوکار که ارد بی گانیا بتقید ولو ما آوا
دیتن لبر مژارکی کو پیشتا چارەنووسەوەی هاتبوو نویسین مە ئەو هەڵگرتە سەر ئەوە لە تەختە و بزمارە کو لەژێر چاودێریە مەدا ئەو سەر ئاوێدا دەهەڕکی وەکە پاداشەکی ji bo evên ku haşa li wan hatibû kirin bêguman me ev weke nîşanehêla lewma kesek heye ku bînîte bîraxwe lewma sizaya min çawa bû û agahdarî bêguman me Qur'an ji bo bîrînanê hêsan kiriye lewma kesek heye ku bînîte bîraxwe ade jî haşa lê kir û sizayê min çawa bûn û agahdarî bi rastî me bayek biqêrîn şande ser ewan de li roja bextreşiya berdewam de mirov herdikêşan wek bêjî darên xurmê li rehê de derketibûn û sizayê min çawa bû û agahdarî bêguman me Qur'an ji bo bîrînanê hêsan kiriye lewma kesek heye ku bînîte bîraxwe semûdê jî haşa li agahdariyê kir ewan got meger tenê miroveke li nav me de ku dibiya em peyreviyê lê bikin bes bi rastî em dê di şêtî û şaşiyê de bin meger li nav me de bîranîn bi wî hatiye dan belê ew direvîneke lewçe ye sibê ew dê bizanin kanê kê direvîneke lewçe ye bi rastî em
heştera mi veke taqî kirin ji bo wan rê dikin lewma li wan binêre û bêhfereh be û ewan agahdar bike ku dibiya av li navbera wan de bête parvekirin hemû amade vexwin lê wan gazî hewrê xwe kirin ew ê rakir û qob kir û sizayê min çawa bûn û agahdarî. Bi rastî me tenê qîrînek şande ser wan û ew veke darikên hişkê çîtê lê hatin. Bêguman me Qur'an ji bo bîranînê hêsan kiriye. Lewma kesek heye ku bînîte bîra xwe neteweya lat jî haşa li agahdariyê kir. Bi rastî me tofana kevira şande ser ewan de xîncî bi nemala lat nebît pêş serê sebê de me ew rizgar kirin veke erîniyekê li bal me be. Aha wisa em padaş didine spasdar e û bêguman ew ê pêş de li girtina me agahdarî dabûye wan lê ewan gengeşe li agahdariyê kirin û bêguman ewan daxwaza mêwanên wî jî li wî kiribûn. Lewma me çavên wan nexemandin. Lewma eşkenceya min tam bikin û agahdarî û bêguman di sibeya zû de sizaya ku dimînît li ser ewan de girt. Lewma eşkenceya min tam bikin û agahdarî. Bêguman me Qur'an ji bo bîrînanê hêsan kiriye. Lewma kesek heye ku bînîte bîra xwe
بێگومان ji bo gelê Fir'ewnê jî agahdarî hat. Ewan haşa li hemû nîşaneyên mekirin lewma me pê girtinek bihêz û ew girtin. Meger hûn nebawer li ewan bêhtirin yan jî di nivîsîna pîroz de ji bo we lê xweşbûn heye yan jî ew dibêjin em kûmekin ku yarmetiyê didin. Bi zûyî dê koma wan bête têkşikandin û ew dê pişta xwe bidîne. Belê demjimêr dema wan ya dîhar kiriye û demjimêr gelek dijwar e û gelek tal e. Bi ewên tawankar dişaşî û şêtiyê dane. Di ew roja ku ew li ser rûmetên xwe de têne rakêşan bo nav agir. Dest lêdana cehennemê tam bikin. Bi rastî me hemû tişt pê çarenûsa nivîsî afirand û destûra me tenê yek e wek miqîna çawekê. Bêguman me pêşta evên mîna we li nav birin e. Lewma kesek heye ku bînîte bîra xwe hemû tiştê ku ewan dikir li tomara nivîsî daye. Hemû biçûk û mezin nivîsiye. Bi rastî evên hişyarên Xwedê li nav baxçeya û çemadan e. Li ser kursiyek rûmetê nêzîkê padişahê herî bihêz